Walla diyar e bona Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem bona jiyaneka diye bû beşderetî hemiyê. Lewma cihê hindê ev lûke Bisilman hemî yanî vê ji helkeftê yanî sax kene ve. Ev lûke saxkirina vê tê kirin, van derketina saxkirina vê tê kirin, bi gêrana şirîniya bi saxkiran tê kirin, hindek kombonê taybet, hindek ahengê taybet. Ev tezîna ev lûke sîga dihûken bîn şey gelek gelekê ciwan e cihê hindê ye. Çimkî rastî hejêkirina Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem êk ji wan tişta ew ê ku em tebîrê jê bikin ev e ku em tiştekî wisa jê tebîr bikin. Bes ji qala ji hemiya girintir def me ew e rastî bes nîne ev mezhere ya muhîm ew e ku ev rûke exlaqiyatê me silûkiyatê me li dîf wê rewiştî min ew ê Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem nîşan me de. Li dîf heke bijin dimayî ka xwina de ser rewiştên Pêxemberî silav ser min eger wek serkirde bît serkirdekê nimûne eger bab bît babekê nimûne eger hevjîn bîtin hevjînekê nimûne Cihêlîniya xwe de cihêlîniyeka nimûne. Carê me çend ev sîfatên henê me wergirtîne. Bigire ji serkirdên me û di bin de bigire bab, bigire hevjîn û bigire cihêl. Wexteka cihê xwe de ye ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bin çinkî yê hatî wekû nimûdecek di hemî mecala de qudwe ye. Çinkî ew nimûdecê hatî ku bite nimûdec bo hemî mecala li çi wekû siyasî, çi wekû qaîd, çi wekû bab, çi wekû zelam gel jinê, çi wekû Yanî tacir çi hemî van mecalata. Ev rûkeya muhîm ew ev rûke herêk ji me bên sehketê berawerdiyê navbeyna xwe û pêxemberî ke saz bin. Sehketê herêk me çima xwe hebe sehkêne xwe û sehkêne pêxemberî saz bin. Heke ew sîfatê pêxemberî saz bin em muhalif bikin dev xwe peyda kin yeqînen em dê xweşiya dinya û axirê bibînin. Heke dev me nebin ekîd wê gavê dê gelek lawazî hebit û gelek îşkala jî bo mirovî dê çêbin tu haletê de. Muweffeq înşallah. Ev rûke di bona pêxemberî de silav ser bin. Ev rûke tu sîkê çawa dibînî çend kê pê keyf xweş î? Ez dibînim geleka pir rewş. Geleka Keyfin û alemekê wekî eydê alema ew ê diketin keyfin û digerin û. Hecî dibîtin dê babek gazindiş eyalê xwe ketin, eyalek dê gazindiş babê xwe ketin, cihêlek dê gazindiş xwe ketin. Erê boçî van kesên henê hemiya me hemiyan sîfatên pêxemberî silav ser bin em li dev xwe çênakeyn? Xwedê li em çêkeyn çêtir e. Wekî em çêkeyn bo me serfirazî ye. Wekî em bînin alemek çi diket bica em boçî nakeyn. Xwedê gelek mela rast e bersiva te. Dirist e dibêjin hinek digêrin dirist hinek bînin dirist hinek mala digotê bes dirist e bigêrin. Wek hestekê te ye yanî tu wê rojê sat keve der derbînê jê bikey ku ev roje roja dayikbûna pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem rojeke giring e bo bisilmane hemiyan. Û hinek mela jî bînin bîd'e ne dirist e îcar em nizanin ku çi bikin. Dirist e. Belê dirist e. Ji bona pêxemberê me silavên Xwedê ser min pîrozbahiya gişt bisilmanê cîhanê dikem taybet Kurdistanê. Hêvî dikem ev bûne bîte bûneyek anî çawa alem ziyadtir pîte bê bidetin. Her wekî mirovê zengîn çav feqîr hebît kêm derameta harîkarî wan bikin hemî rexekî ve li enên madî yên menewî. Anku tu dibînî rojek bîtin her kesekî ya çiyan de bîtin harîkariya xelkî bike dibêje çi zengîneyê feqîrî çi dikandare xelkî çi mamostaya qutabî hosa. Belê yanî teamula wan ne bi wekî rojê di berî nûke bîtin. Yanî tiştek şexsiyeta wan bedil bîn meselen çi dikandarê berî vê gavê Tişt bila giran bila ev rûke cêwazek hebî da alem hest pê biket ev rojeka taybet e bo misilmanê cîhanê. Xwedê ez ez pîrozbahiya xwe diyayîn me hemî xelkê Kurd û Kurdistanê û ku evê rojê yanî ev roja huwa giran gaya berkeftî Xwedê Teala rehmê pêxite nav me hemî û tifaqê me nav me peyda biketin Xwedê Teala sax û silametiyê bo nesaxên me bidetin Xwedê Teala miriyên me jî hemî efû biketin. Xwedê Teala vê êmînaniyê bi me parêzîtin. Ez dua ji Xwedê dikim. Înşallah. Seyda dibînî em hemî dibîn mucebîn bi hindek kesa. Lê eger em sekinê Pêxemberî silav ser bin her sîfatê başê bilindê te bivêtin yê li defey. Erê em çend sîfatên Pêxemberî silav ser bin di nav mujtemeî de dibînî, di nav civakî de dibînî? Xwedê tu zanî çawa ne ew înşallah înşallah ev sala meselen çêtir bû ji par par yanî ev salê saleke çêtir bû ji ev sala yanî roj bi rojê înşallah Rebbil Alemin sal bo salê Xwedê Teala dê birayînî û îtîfaqê xite nav me de. Evrûke te hatinoçûnek li bazarî kir, te çawa dît? Xwedê elhemdulillah û şukir ji fedlê Rebbil Alemîn hin tu dibînî her dikana tu çûye beriya xemilandiye û şîrîniyayî yanî xelkekî yê detin bo van cemaetê têne sûkê de û eve jî cihê serbilindiya me hemî bisilmana ye. Xwedê baş elhemdulillah heke em bînîn ku xelkê me bi şêweyekê ciwan pêşwaziya vê rojê diketin û Û ergekê ayîniye ser me hemî bisilmanê cîhanê û yê Kurdistanê ku em vê rojê bi xwe derbibirîn û bi xweşiyek ku evro ku pêxember pêxemberê me silavên Xwedê ser bin Xwedê Teala bo me hinartî û Xwedê Teala şayetekî de dibêje wema erselnake îlla rehmeten lîl alemîn min ev pêxemberê rê kirî ku îlla rehm bît bo hemî cîhanê ji ber hindê ku pêxemberê me silavên Xwedê ser bin demê hatî emş tariyekê de înayîne derê û ku îslametî berbelav kirî û. û nanî gelek gelek hemî kes hest xweşiyê dikin vê diyane vê ayînî de demê mirov çî te bi diristî xwe teslîmê Xwedê Teala biketin û dî sineta pêxemberê silavên Xwedê ser bin biçîtin bitemo mirov dê gelekê murtah bîtin û gelek dê keyfxweş bît vê jiyanê de dê hest ket ku hebûna mirovî ya hey wek bisurmanek li ser rûyê erdê. Ango dîvçûna heko bêjin vê îslamê û dîvçûna sineta pêxemberî silavên Xwedayî ser bin heko bêjin mirov hest bi xwe diketin û mirtahiyeka heko bêjin derûnî li def mirovî çêdibîtin. Belê belê rast e bi tekîd wesa eger mirov diristî xwe teslîmê Xwedê Teala biketin û diristî dîv sineta pêxemberî silavê Xwedê ser bin biçîtin û bi tekîd dê nexweşiyên derûnî mirovî nabin û dê hest xweşiyekê ketin û Yanî gelek kes dê bêjin eger tu biçiye nav îslametiyê de dê bînî tu jiyana te dê nexweş bîtin û belê ez bêjim pêçewane ye eger tu biçiye nav îslametiyê de dê jiyaneka xweş jiyana te jî dê bîte beheşt û axireta te jî dê bîte beheşt. Çunke gelek kes dê bêjin dinya bo kafira beheşt e bo bisilmana cehenem e. Ne ez bêjim pêçewane ye. Pêçewane ev e ku dinya jî bo bisilmana her beheşt e û axiret jî bo her beheşt e. Çünkü yê li ser erdî heko bijin ne şite beheştê li bin dinyayê jî ne şite beheştê. Te çi hebe jî bi vê helkeftê? Belê helbet ke ev roke roja dayikbûna pêxemberê me selavet Xwedê ser bin. Ez wekû misilmanek pîrozbayiya vê rojê li hemî misilmanê cîhanê dikem. Daxwaza min ji Xwedê Teala ew e çunke hemî misilman destê êkûdu bigirin û berdewamê bidene vê rêbaza wisa ciwan. Peyxember dînê wî dînê îslametiyê ye. Hemi lazim e hemi pêk ve cemî alemê hemi bênet îslametiyê de. Dînê îslametiyê ye ye am e. Rêka peyxemberê Xwedê, silûka peyxemberê Xwedê îslametî ye. Her kesekê rêka peyxemberî berditin, vî peyxemberî berditin, bilmerre ew rêka wî ye betal e. Çunkî Xwedê Teala dibêje, Wenne hâzâ sirâtî mustaqîme fettebi'ûh ve lâ tettebi'û subule feteferreqe bikum an sebîlîhî. Seyda dibîtin te te jî gulê bibîtin da ji ber wextê me bît gelek mela got dibîtin çi bêjin şirînahî tewzîhkirin bîd'eye nizanim çawa ne. Ez bo bira xwe bêjim beşer e xeletî bo hemî kesa heye şik tê de nîne em neşên gazindin mezin mezin ji vana bikîn bes 100% Xwedê wekîl e ev ê te rebena rebena ixsîra yê xelet bîn. Yê xelet bîn do me'lûmet û mitabea kirî her ve wê ve nizaniye bi xwe tehlîl kin û Filan bê wan delîlî îsbat bira min ay bi bûçeyek pêş çav kirî min a nivêsî melûmat û heqayîq ji çunkî tiştekey bedî ye bi Xwedê Xwedê goşê pê kenînê ye. Yanî dê were ya Rebbil Alemin Xwedê Teala di Qurana pîroz de dibêjitin şukra Xwedê li ser nîmetê Xwedê bikin. Nûke mestirîn bere xwe bere xwe ma mestirîn nîmeta Xwedê daye me ma şiya pêxemberî mestir di wicûdê de heye bo me heme heqayîq ron kirîn û ev ev vêrê bi xwe bikine hû bikine da çi pê çi ne Tabîrê ji vê şukrê ke. Çi yanî muqabilî qenciya Xwedê qenciyê bike mala tu sedeqê bidî dêkî û Quranê bixwînî dêkî û belkî vê kerema Xwedê digel me kirî bin. Êdî ez bê me birayê xwe Xwedê wekîl e Xwedê wekîl e ev camêr te ne bê em çi tehne û filan bê vanê serekî lê nadîn. Em bên camêr a xwe înşallah Xwedê bi hîdayet bînitin û Xwedê ya îslah bikit û eqlê wan temam kit û îlmê wan zêde kitin. Ez bê me Xwedê wekîlê min û we bitin. Mewlîda pêxemberê Xwedê ye meşrû e û ye meşrû e û ye meşrû e. Hema guhê xwe bide birayê xwe. Êka dîtirê nîmeta Xwedê heke aha çavek te çavê xwe ye hey. Te çavê hey min aye. Ma ne nîmeta Xwedê ye. Heke miqabilî vî çavê Rebbî te ev keremet gel min kirî û ez ê dinyayê bînîm û heke ev çavê hev nebayê da kore bim û tu bêjî ya Rebbî Xwedê ev keremet te gel min kirî ez ê ram hinde sedeqa dim pêş çavê xwe ve û pêş destê xwe ve û pêş pê xwe ve û heme ye baş ye nîmetê Xwedê hem hec Êdî vê nîmeta hinda mezin kerem Xwedê digel me kiriya vî pêxemberî hema em çavê xwe lê biniqînin hema çi ne wema sivik e. Xwedê me goşê pê kenînê e bira bi rastî bi kul serahe. Xwedê ji te razî bît her bo gotarek jî li nav bazarî xelkî hemê guhdariya te kir û memnûn bû te. Xwedê ji te razî bî bira Xwedê harîkare bit Xwedê vî miletî ragirit Xwedê Teala berê vî miletî bite başiyê û qenciyê bikite tifaq ji. Ez dibêjme ez dibêjme vî miletî esmele ismetim kurdim bi rasta. Hez kurdî niyê dikin. Zulma li me hatiye kirinê, te'da li me hatiye kirinê, xedra li me hatiye kirinê. Em hemi pêk ve wan tişta em dîne şolî, ew tiştê di ev miletê ji bin jengê derkevin û zulma zalima derkevin çi ye? Em hem ê ku du bigirîn û ê ku du tifaq bîn û digel ê ku du bîn, ne bi te hîzb û hîzbanê ew kişite wî û ev kişte wî û ew wî bikujit û ew wî tedmîr kir û careke dinê dijmina li xwe bi êzirînin û şinîka Bê xwe bikine di bin pê dijmina ve. Eyb e bo me Kurda em êdî bi vî şêweyî bîn. Em Kurdîn, Kurdîn, Kurdîn ne hîzbatî ye. Em Kurdîn, em dê dîfaî ji Kurdatiya xwe kîn û heqê xwe kîn û Xwedê heqê me yê daye me û Rebbil Alemîn vî miletî ragirit û parêzit û sitare kin bevkite tifaq û ser difna dijminêt me. Dila me jiyanê tu yî, hesna zêviyanê tu yî. Ey padşahê can xewna şayenê dildanê toy Dillamê jiyanê toy ez nazê viyanê toy Ey padşahê can xewna şayenê dildanê toy. Her çende hindek mela behs li hindê kir ku nabîtin şirînî pelkefta bona pêxemberî silavên Xwedayî ser bin bihêne gêran, ew jî bi dîtina wana bîd'e ye. Lê eger ev rûke te hatinoçûnek di nava bajarê Dihokê de kiriba bi taybet nava sîka Dihokê, dabînî van melayên henê neşiyan hin kar têkirinê li xelkî bikin ji ber ku viyana pêxemberî silavên Xwedayî ser di nava dilê xelkî de heye. Ji ber hindê derbirîna wana bi rêka vê heşêkirinê bîtin gêrana şirînahiya bûyne. Lê li dûmahîkê tenê em dê êk pisyar keyn. Bi wan melayên ev axivnê henê di nava xelkî de diyar kirî. Li vê herêma henê, li vî welatê henê hezarha xeletî û guneh li pêş çavên wan melaya û li pêş çavên me têne kirin. Lê erê boçî melayên me li ser mînberên xwe yên pîroz evê çenda henê bi xeletî û heramî û bid'e nazanin. Ji ber hindê bila melayên me jî navê xwe yê pîroz, hindek mela, me merem pê hemî mela nîne, navê xwe yê pîroz bi kar neyînin ya jî îstîxlal nekin bo behskirina hindek tişta ku xelkî tehemila guhlêbûna wan tişta nîne. Ji ber hindê rojanên eynî gelek cara ev axivnên henê me guhlêr bin. Tenê ya me pisyar bûye. Mîner bin ji bo xelekên bihêtin Xweda halîkar û piştevan bîtin. Bi xatira hewe.